Hevşaradar bajarên mezin Wanê Amed û Mêrdînê ji aliyê Wezareta Karê Navxweyî ve ji kar hatin dûrxistin û li şûnê waliyên van bajaran wekî qayyum hatin diyarkirin. Li gel biryara wezaretê hêzên ewlekariyên avahiyan şaradariya bajarên mezin Wanê dorpêçkirin û lêgerindan dest pê kirin. Wezaretê di daxuyaniya xwe ya nivîskî da ji bo dûrxistina hevşaradaran dozên derbarên wan da hatine vekirin kire sedem. Hevserokên bajarê mezinên Wanê Bediya Özgökçe Ertan û Mustafa Avcı tevî parlamenterên Partiya Demokratîkan Gelan HDP û Komek Rûnişvanan bi armanca şermezarkirina biryarê xwastin li ber avahiya şaradariyê bicivin. Lê ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatin astenkirin û demek dirêj dibin dorpeça polîsan dan man. Piştî demekê rûnişvan û siyasetmedarên HDP'yi vegeriyan hewşa partiyê. Adana yapılan kararı ve ev biryarekî neheqûqî ye li hemberê vîna gel darbeyekê ye hej li pirsinên derbarê me de hatine vekirin encam nedane. Tevî vê rewşê bi sedema wan li pirsinan em ji kar hatin dûrxistin. Ev yek nayê qebûl kirin. Em li bank hemû aliyan dikin ku li hemberê vê biryara derhûquqî bibin yek û dengê xwe bilind bikin. Mustafa Avcı jî got ku diyarkirina qayyuman rasterast girêdayê siyaseta Tirkiye ye. Yani Rojava Türkiye her roja îro bîsisî haziranê verva xwastin bi şer biguherînin edî şer pêre nekir. Hetanî qederekî yê bi vê dixwazin rojevê biguherin. Edî bi baskiyê, bi zulmê, bêhiqûqiyê dixwaze emrê xwe dirêjke ev tefaqa faşîst desthilatdarî gorî min feyde nake. Avcı diyarkir ku li hemberî hemû pêkoteyan dê tekoşîna xwe berdevam bikin û tu caran dev ji daxwazên xwe bernadin. Heya ku ew daxwazê me pîroz tesîs bibe. Di vî welatî da pirsgirêka Kurd çareser bibe. Bi wî va girêdayî pirsgirêka demokrasî aşîtiyê biratiyê a civakê tesîs bibe. Em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Em ê navgelê xwe dabin. Gelê me jî em bawerin yê lîrada xwe xwedî derkeve. Her wiha li Wanê saziyên civakî, partiyên siyasî, komele û sendikayan bi pres konferansan bertek nîşanî biryara wezaretê dan. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.